Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarê min î delal û hêja. Vê sibahayê malûm îşê we, karê we, xebatê we, hemû tiştê we bi xêr û bereket bî, bi rehetî bî, bi siûd û bi şahî bî. Îro jî bernama me ya dua di heqê navê Xwedê El Semî. Semî. Semî mana yanî Xwedê Teala her tiştî dibihîsî hes dikî. 99 navê xwe dana ji wan 99 nava yek jê Semî. Yanî Xwedê dibihîsî her tiştî dibihîsî. Yek ji sir û feyda vî navê Xwedê ev e. Ê ku vî zikirî tim dewam bikî, Ya Allahu ya Semî'u ya Semî'u ya Semî'u ser zimanê wî nabî, ew însan çi dua bikî duayê wî li dergahê Xwedê tê qebûlkirin. Duayê wî red nabin. Ji bîra nekin. Yek. Ya di dua dibe ê vê wifqa hana di zemanekî şerîf de. Yanî zemanê ku tiştê qenc tê de çê tê çêkirin hene û zemane tiştê xerab. Mesela siba sibehê duşemba ê pêşemba îna heta nîrwa ev zemanê şerîf in, zemanê musaed in tişta re ji duayê qenc re a. Dibe ê di zemanekî şerîf de vê wifqa hana ne nivîsandina sadece ew bes ev qera û reqemê di nav de binivîsî bi wî şiklî bala xwe bidinê a bi xwe vekî û her rojê 180 carî jî bibêjî ya Semî'o. Rojê 180 carî bêjî ya Semî'o însan bi gotina wî dikin. Tesîra gotina wî li ser însana çêdibî. Belê, gotina wî li ser însana derbas dibî. Ji xeynî vê jî guhdarên hêja dibê însanekî ku di guhê wî de kerbûn hebî, guhê wî de astengîtî hebî, ker bî, roja sêşembê, roja sêşembê vî navê Xwedê Teala li ser kaxeteka xetimî xetimî ew bi tirkî dibên hîro, tirkî bê hetmî çîçexî li ser pelekî ji ê hîroyê ya Semî'u binivîsî piştranê wê nivîsandinê ser pelê hîroyê bi dohnê behîvê bimihênî û wî dohnî berdî guhê xwe bi izna Xwedê wê guhê wî rehet bî, kerbûna wî wê herê. Êş di guhê wî de namênî. Ji xeynî wê jî kê guhdarên hêja ê ku bi îtîqadeke tam û bi sidq û wijdan heft roja rojî bigirî û di va heft rojiya de jî riyazetê bikî. Riyazet çi ye? Ev e hefza xwe mesela ji xwarinê heywanî bikî, ji xwarinê bi dohm bikî, tiştê wilo çandiniyê bixwî, bi şeklekî ku hema wilo xwe pê îdare bikî, ne ku xwe pê aciz bikî. Piştranê herî devereke yanî tenê devereke ku kes wî nebînî û vî navê Xwedê Teala şerîf meşgûl bibî, ew însan wê sirrê alema bilind bibînî bibîsî. Yanî tiştê ku melayke dibînin û dibihîzin, ew însan wê wa tişta bînî û bihîsî. Bi îtîqadeke tam, heftro rojî bigirî, herî cihekî xelwet, cihekî tenê û bi vî zikirê navê Xwedê meşxûl bî ya Semî'û ya Semî'û ya Semî'û wê ji alema bilind, alema melekût wê gelek tişt werin guhê wî na. Belê. Ji xeynî wê jîkê di heqê wê de ev tijikê hatiye gotin. Tu bixwazî însanekî ji xwe re musexer bikî, yanî însanekî ku ji te aciz bî, ji te his nakî, nefretê ji te bikî, tu wê nefreta wî biqulibênî bi bal hijêkirinê ba, şeveqê raba berî li mêja sibê. 3700 carî bêje ya Semî a û ew însanê ku ji te nefret dikî dua bike ku nefreta wî ser te rabî, wê nefreta wî însanî ser te rabî, ew însan wê ji te hez bikî. Belê guhdarên hêja bernama me îro jî ya dua heta vê derê. Bi xêr û xweşî bimînin. Bi aramî û aşîtî bimînin, Xwedê duayê we qebûl bike înşallah.